peki ki tijmir beji haps û zindan ez dikarim bêjim peyê de yan pekekî pêdivî bi heps û zindana tune ji ber ku welat tevkirine zindan yani dema gur ya te nav çar dîwara de be zindanê bigê gelek xort û çalakvan û siyasetmedarê me îro xistine hindirê zindana de nav çar dîwara de bu giranê di çi rewşê de ne çi malbatê wana gelekî wek dibe rewşê wana xerab bûne lê ti bê bi giştî pekekî yan peyê de milletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê xistî zindanekî pir mezin de zindan ew dema gitin nikaribe derbirîna hesta xwe bike hizrê xwe bike bîrî boçûnê xwe bike peyê de yan pekekî ew kesî bû li nelger nerîna wanaye bîrî boçûnê wanaye wîna bi xiyanetê bi emaletê bi her bihane û tewaniyê tewanbariyê wana tewanbar dikin